Pêşbînî jî ji berî nûke hebî ku Herêma Kurdistanê weke hemû cîhanê dikevte di pêla duwê de û wa diyar e di mahîka vê heyvê an serê heyva sê dê ev pêle dest pê kit û ev rûke me dît ku hindek zincîrê tnî yê di Coronavirus hatine tomarkirinê li Hewlêrê. Ev ê tiştekî normal e çunku ev zincîrê tenê dormandorê me ye hey, li Iraqê ye hey, li Tirkiyeyê hey, li Îranê ye hey fe ev tiştekî normal e. Belê wekî me bivêt em pê bikîn ku rênmayên xweparistinê take serekî ne ku bi kêmkirina hêzbîna belavbûna pêla duwê û herwesa belavbûna zincîra van zincîrê tnî. Taybet bi ser qutabxane û zanîngeha piştî hatîne vekirîn li nokeyê testekê de ne ka ev vayrusa di teşene ête kirine di navbeyna van qutabîya an ne. Divê tin Wezareta Perwerdî û Wezareta Tenduristî çavdêriyeke çir hebit li van ciha, çunku ev pêlêt nî, bi taybet ev zincîra nî ku tiştekê hey ku pitir zaroka digirit û genca digiritin, fe divêt ev cihê tenê li bin çavdêriyeka Wird bibin çû wekî heker her teşenek ji vê vayrûsê, ji vê zincîra nî derket divêt Wezareta Perwerdê biryareka nî hebitin ka di çi biryar hebitin ku bi dayxistina van qutabxana yan zanîngeha. Ema bi nisbeta vaksînê, ev vaksînê bête bo Iraqê heta diyar nîne nûke diyar nîne çi corê vaksînê ye ku heta nûke helwîstekî wasa diyar nîne ka çi corê vaksînê diêtin. Bila em wasa bîn ku Hizrê bikîn ku ev vaksîne heta bigehte Herêma Kurdistanê demek bû divêt û wextek bû divêt û çêdibitin ev cur'ê dûzê dibêtin gelek kêm bitin ser wî astî nebitin ku xelkê hemî vaksîn kin an heta nîvekê xelkê vaksîn kitin. Li vê dirkê min divêt ez bêjim ku Wezareta Tenduristiya Hikûmeta Herêma Kurdistanê wekî herêmeke serbexwe lazim e helwîsteke xwe hebitin, peywendiyeke hebitin li gef gel evan rêxrawê tenduristî ku bi dabînkirina vî corê di vaksînê evê di guncay bo seqama Herêma Kurdistanê ku îtîmadeke kullî li ser herê ser Iraqê nebitin çunku aloziyeke mezinê heye li Iraqê ji layê siyasî ve ji layê aborî ve bo înana van vaksîna. Ev vaksînê dibên çi vaksînê dihebitin baş in bo Herêma Kurdistanê kartekirineke baş dê hebitin ku bo kêmkirina belavkirina vî vayrûsî li Herêma Kurdistanê. Li rênmayên ku bê tekirinê ez wisa dibînim ku Wezareta Tenduristî nûke rêkarê di başê li berdestî heyn û planê di başê li berdestî heyn. Yek ji wan plana ku çûn û hatin di navbeyna Herêma Kurdistanê û Iraqê de sinordar bit û ku bo taqîgeh bêne kirinê ku nehêlin ev zincîranî belave bibitin, er her wisa divê berdewam bin li gel sinorê Tirkiye û sinorê Îranê jî ku evê ev zincîrê tenê Lê her wesa hey. Her wesa pêtiviya Wezareta Tenduristî ku ronmayên rênmayên xwe zêde bi tundir bikitin bo xelkê bo cêbecêkirina rênmayên xweparistinê wekî parînane demamika û xwe jê jîdîrkirin û her wesa ku helwîstek hebitin eger ev vayrusa û ev pêla duwê bi zêdetir teşe nekirit nav Herêma Kurdistanê ku ev cihê gelek qelebalix û ev ê di van rojê hatîne vekirin careka dî biryareka dî hebitin ku van ciha Ka dê çawa bi şêwekî kêm ku belavbîna vî vayrusî ka bêne girtin an bêne kêm kirin û hemî xelkê Herêma Kurdistanê pêtî vê helwîstê xwe hebitin û em hemî ser takê tak û ser takê civakê xwe parêzîn nehêlîn ev pêla duwê û ev zincîra niwê nî bête teşenekirin û bibite metirsî wekî pêla êkê li ser Herêma Kurdistanê.